Nexweşxana Azadî berdewam nêzîkî sîh nexweşa li ser amîrê henasa destkird e û her kesekê li ser amîrê henasa destkird gorey berêz Doktor Farûq ameje pê da ew ê çavdêriya çir li baştirîn welat li cîhanê îhtîmala heye 50 heta 85 sadê giyanê xwe ji dest bide teve. Anku her kesekî gehişte wî astî rêja mirinê bi xwe dê ya zêde bîteve. Heta ev rûke 568 fermanberê Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê tûşî nexweşiya koronayê bûyne. Ji wana 149 nûjdar in, 33 nûjdarê didanan e, 250 peristar in û karmendê dî û xudan pîşeyên tenduristî û yê îdarî ne. Çar fermanbera mixabinî ve giyanê xwe ji dest daye, yek nûjdar e, yek karmendê xudan pîşeyên tenduristî ye û yek şofêr e û yek karmendê kargêrî ye. Nêzîk em ê kar dikeyn evel nexweşxana koronayê dê 20 jûrên yê çavdêriya çir êne zêdekirin piştevaniya rêxirawa UNDP و her wesa me daxwaz kiriye ji cenabê parêzgerî, Wezareta Tenduristî û Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku karmend bêne damezrandin bo hindê ku em bişên duristî wan çare bikeyne ve. Em ê gelek hewl deyn ku bi zîtirîn dem ew beşe bête vekirin da ku ew nexweşên pêwîstî bi çavdêriya çir bêne veguhastin bo wê nexweşxanê. Her wesa çendîn kargehên oksîcînê hatîne zêdekirin.